Êvar baş hefte bi dema stûdyoyên Rûdawê li Hewlêrê îro 24 meha dehan e duşeme dilbixwîn dara me bulteneke nûçeyê ji we re pêşkêş dikim destpêkê ser nûçe. Droneke Tirkiyê li Qamişlo êrişî saziya înşaatê kir qurbanî hene. Du gundên Kobanê jî Ji aliyê hêzên Tirkî ve bi giranî hatine toparankirin. Şanderê Amerîka îro roja Duşemê li Qamişlo li gel PYNK û ENKSê civiya. Behsa rewşa Efrînê û binpêkirin û diyaloga Kurdî-Kurdî kirin. Şanderê Amerîkî got wan ji Tirkiyê re gotine divê El Nusra ji Efrînê derkeve. Rêkxistina Çavdêriya Mafên Mirovan Human Rights Watch di raporteke xwe de got, Tirkiye bi zorê kaxet bi koçberên Sûriyê dane îmzekirin û ew dersînor kirine. باخذ تاكسي من هون لشغلي بخلص شغل كمان باخذ تاكسي وبرجع على البيت. يعني لسه لحد الان انه وقت اشوف سياره شرطه هو كثير في انه مثل ما وقت كنا بسوريا وقت نشوف النظام يعني نفس رهبة الاعتقال نفس الظروف اللي كان. Li Efrînê her du aliyên çekdar Heyet Tehrîr Şam û Feyleqa Sêyem 40 dil dîl û esîrên li cem xwe bi hev guhertin. Nûçeya herî nû, droneke Tirkiyê li Qamişlo êrişî saziya înşaatê kir li nêzîkî mezara şehîd Delîl Saroxan li taxa Meyselûn li Qamişlo. Li gorî çavkaniyên Rûdawê, droneke Tirkiyê êrişî wê saziya înşaatê kiriye. Ew cih li piştî dibistana Îbrahîm Hinano ye li taxa Meyselûn li Qamişlo. Li gorî zanyariyan birîndar hene. Li gor medyayê nêzîkî Rêveberiya Xweser jî di êrişê de du kesan canê xwe ji dest dane lê negotiye kî ne yên ku canê xwe ji dest dane. Ew der Qamişlo bû. Hûn dîmenên wê êrişa bi drona Tirkiyê dibînin saetên bê de yan jî di deqeyên bê de wê diyar bibe ka kî ne yên ku canê xwe ji dest dane û birîndar in kî li wê derê bûye. Li aliyê din li Kobanê jî her du gundên Xerabîsan û Koran ji aliyê Tirkiyê ve bi giranî hatine topbarankirin. Ew her du gund li rojhilatê bajarê Kobanê ne.